Li ser vê mijarê jî temaşevanên birêz ez berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Nîzar Mûsa, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Birêz Nîzar dema te baş be. Niha xelkê Rojavayê Kurdistanê nexasim yên di bin dest deverên di bin destê Qesedê û Rêveberiya PYD'ê de di çi rewşekê de dijîn ku roj bi roj buhayê lêreya Sûrî li hember dolarê Emerîkî erzan dibe û her tiştek giran û buha dibe. Dem baş silav birêz. Jixwe ev ev krîzên ku niha têne ziman, krîzên ku miletê me rojane wek krîza bi jiyana xwe re derbas dike. Ev krîz jî hemû encamên siyasetên xelet in. Siyasetên ku îro li deverê têne kirin ku ne di yek melefî ji va melefatê ku niha hatine ziman pêşketin ne di wa de çêbûye û ne Erdîk hatiye avakirin de ev krîzî hê nemênin û ser werê kar kirin ino ev krîz kêm bibin û nemênin. Yanî siyasetê ku îro li deverê têne kirin em bêjin taybet ji 12 sala û heta weke îro piştî ev guhertina mezin çêbû li deverê îro em dibînin li seranserî Sûrî bi tevayî çûye û em zanin çar hikûmet li seranserî Sûrî hene û taybet jî deverê me yê ku em wekû taybetmendîkê bidinê de û behsê bikin. Ew dever jî yenî em dibînin ya bêhtir ku îro siyaseteke yekalî tê de tê kirin, siyaseteke yekrengane tê de tê kirin. Ew siyaseta ku tê meşandin çi ye? Belê ew siyaset jî ew e ku di warê siyasî de em bêjin îro îhtîkareke siyasî heye, yekrengane heye. Ew jî dihêlê siyasetin bandorê we çi li aliyê xizmetguzariyê û sûtemeniyê û em bêjin heta di warê tenduristiyê û heta di warê em bêjin tiştên sereke yê ku em bêjin tê lêkirin. Xwe ji vir wilo jî em bînin milet ro bi ro aizbûn jê re çêdibin û ro bi ro barê wa giran dibe û ro bi ro jî têne talî ku em bêjin bi mijara talî difikirin ya ku îro rajine xwe û zarokê xwe û berê xwe bidine rê koçberiyê. Ji vir jî yanî wekû em hinekî nêzîk bin vê vê siyaseta hinê ya niha me anî ziman. Yanî ev krîzê ku îro li deverê çêdibin îro îro aliyên PYD û rêveberiya wê ya îro li ser erdê ew îro siyasetna li cem xwe ava dike ku îro tenê em bêjin kesên nêzîkî xwe ewlewiya didê we û ruxseta didê we û tişta didê we û çilo berê li cem rejîma Sûrî û heta weke îro em bêjin tacirê şera hebûn wilo îro li deverê me jî tacirê şera têne avakirin nefsa eynî siyasetê tê avakirin ku kesê îro nêzîkî we ew tenê îro rê dine we ku em bêjin kontrola tiştên sereke bikin, mewadên sereke bikin ku îro sedema sereke ji vê krîza hinê re. Sedemeke dî jî gelekî giring em bêne ziman wek ku di destpêka gotina xwe de jî me anî ziman. Yanî îro wextê deverek nestiqrareke siyasî tê de hebê û siyaseteke ne dirust û siyaseteke şaş lê werê avakirin. Yanî em bêjin çi di navbera xwe û weke krîzekê di koçberiya xwe de çi ji aliyê rejîma Sûrî çi ji aliyê opozisyona Sûrî çi ji aliyê em bêjin 911 kîlometre ser sînora dewleta Tirkî çi em bêjin ji aliyê Iraqê bi taybet Herêma Kurdistanê de yanî tenê di baweriya min de ezman tenê jê re mane û ezman jî îro li gor îmkanatê wê nekaribû tê de ew bike. Ew siyasetên ku îro li deverê têne avakirin ew in sedemeke sereke ya ku em dibînin bi rengê mubaşer îro xelkê me muanatê jê dibînê û xelkê me ro bi ro rewşa wî Baş e. şûn de Birêz Zenîzar îro em bala xwe bidin deverên ku niha di bin destê rêveberiya PYD'ê de deverên herî dewlemend in. Baş e eger em behsa bi tenê sotemeniyê bikin ew sotemenî ku ve diçe? Çima bandora wê li ser xelkê nayê kirin? Belê yanî aniha wextê di warê tîcarî de jî yek hinekî bêne ziman. Berê berê rejîma Sûrî wextê li deverê bû yanî di warê mewadên sereke wek em bêjin çi genim çi di warê em bêjin mehrûqata û neftê û wekî dî de jî rejîma Sûrî li deverê bû bi destê xwe karê xwe dikir û wekî dî kontrol dikir û bi rengekî bi rê ve dibir ev melefatê hene. Lê îro wextê kesin anîn û li ser deverê danîn û dever kontrol kirin di rêya wa re, ew jî bihayê xizmetguzariya xwe. Tavêjne ser û ser zêde dikin ku em dibînin îro çi di warekî de yanî ev her tişteke hey bi hey wê zêde dibe û ya doyî jî ji vê giringtir îro ew e ku îro deverê kontrol dike pêdo rêveberiya xwe îro tenê jî di wan melefa de ne xwedî ezmûn e ne xwedî tecrûbe ye û tenê bi berjewendiyên kesatî difikirê nê em bêjin organîzasyona û kesatiyên xwe jî wekû wekû partî wekû fikir difikirê. Fedû em dibînin îro bi va berjewendiyê gelekî teng em dibînin îro siyaset ne şaş têne avakirin û îro kesatîn Encam çi ne birêz Nîzar? Encamên vê siyasetê siyaseta ku tê meşandin. Encamê wê jî gelekî xuya ne îro em bêjin xelkê me dikazêne, xelkê me nerazî ye, xelkê me îro dibêje ev ne ew cih cihê ku em bêjin ku îro istiqrarek tê de çêbibe û em bêjin cih ne ku îro siyaset me baş li deverê wirne birêveçûn xwe ji ber wilo xelkê me jî mixabin ez vê mixabiniyê dibêjim xelkê me îro wekû îhbatekê pê re çêbûye Ya ya dimîne destê wê de berê xwe dê koçberiyê û berê xwe dê welatê xelkê. Fe ya tê xwestin, ya tê xwestin ew jî ew e bi rastî jî ku û PYD û rêveberiya xwe jî eynî xwe teqîm bike tevlî ez wê baweriyê de me ku ji do ji deh sala wir de xwe teqîm nekiriye wê wê nema xwe teqîm bike lê ya tê xwestin ji milet jî tê xwestin û ji tevgera siyaset jî tê xwestin ku îro ew bi rastî baş teliya xwe deyne ser birînê û encamên siyasetê xelat îro bêne ser ekrana werê gotin û bi rengekî bi ceger şaşîtiyên va siyaseta werine gotin di herêkê rola xwe bileyzê de fişar wa werê kirin ku îro zanibin çi siyasatê têne kirin nakevin di her warî de bi taybet yekemîn di warê siyasî de duwemîn û sêwemîn di warê em bêjin xizmetguzarî heta em bigihên warê tenduristî û xeyrî wê jî yê ku nakevine bin xizmeta xelkê me de û devera me de û doza me de Ji her yekî ji me tê xwestin bi rola xwe bileyzê ser mustewa kesatiya, ser mustewa em bêjin tevgera kurdî û ser mustewa em bêjin berjewendiyên sereke yê vî miletê hinê em deyne pêşiya xwe û hinekî dûrî atîfetê û hinekî dûrî berjewendiyê xwe yê kesatî bikevin, hingî di baweriya min de wê rewş ji hal û baştir bibe. Gelek spas ji bo birêz Nîzar Mûsa endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas.